Buhabûna nirxê çûn û hatinê li welatê Sûriyeyê û bi taybet li bajarê Dêrikê hin astengî dixe pêşiya gelek karên welatiya yê rojane. Tevlî nerazîbûna ajokarê teksiyan li ser van nirxan. Gelo sedema sereke ji buhabûna nirxê benzînê re çi ye? Gelo milet ji vê buhabûnê razî ye yan na? Gelo çareseriya kiryara vê pirsgirêkê ya ku welatî dibêjin çi ye? Li gorî hemwelatiyeke jin dibêje çûn û hatin buha ye û pêwîst e ku servîsên di nava bajar de hebin. Yên biraya min giran in. Ê qev zeka deka ha ewela beled heta tariya beled jî ba çi tê heye du sedî 150 zêde. Ê wellahî servîs hebe ke gotîş milet re çêtir e. Erzan biş milet re milet feqîr e çawa. Û li gorî hemwelatiyeke jin dibêje ku çûn û hatin ne buha ye û divê cudabûnek bikeve di navbera nirxê benzîn û mazotê de. Aliyê ewakê serbîsa de serbîs gelekî baş e. Divê min muqarena mazotê û benzînê jî bike. Benzîn giran e cibarî me bavê koma kufleta ser wê teksê dişixulê mecbûr e îdara xwe jî pê bike. Heger mazot bê dikare se'reke muheded deyne û se'ra mazotê jî merûf e. Yanî serbîs hema her baştir e ji teksiyê. Bes ma mo çima rizqê alemê jî qut dike. Bila ji xwe re bişixulin. Em kî bişixulê saeta wî xweş dikin merheleke di nû de yî. Hewîrdorê me dinya xirab e. Yanî her însanêk me çawa yanî yê bi teksiya xwe xweyî bike yê bi pasê xwe xweyî bike yê bi xwe bi şebeşa xweyî ke me çawa xwe yanî hemû kes çê nabe heme derkeve ji wî welatî jî derkeve. Cibarî her însanekî îdara xwe û şixulekî bike û saeta wî xweş em hêvî dikin ji hemû kesa destê xwe deynin ser damîrê xwe û yanî tiştekî wilo bi ojdanî bişixulin ne tiştekî dî. Û li gorî şofêrê teksiya dibêjin ku ev buhabûna nerxên çûn û hatinê divegere ji buhabûna hemû pêdiviyên jiyana rojane. Esar ne giran in. Yani qita kêm dikirin, malum lê dimêzê mij gaza were qir. Hûn kenîkî. Qita giran in. Lazim em zêde jî bikin. Ki 300. Benzîna paqij heye? Nîne. 400 were qe. Ya Sûrî 500 e ya Iraqî 400 e. Xwedê esarê taksiya ji xwe benzîn ji xwe giran e 425 wereqa nîne jî. Û ava 60 wereqa 75 wereqa em birine taksiyê xwe de Her dayva seyva motorê me re lê da. Yani em ne xêrê ji vê dibînin em ne xêrê ji vê dibînin. Ji me re erzan bike bike 100 waraqa wala em jî herin 150 waraqa 100 Yani te re ne heta te dikir disedî. Ê wala me re ku wefa me me nedikir disedî. û ev benzîna 67 waraqa jî ku me re bi şoxlê dîsa me kir 100 waraqa. Ê 67 waraqa jî xwedê beya fetrekî motorê xwe de 2010 taksî motor min re lê da. Netîca benzîna pîs e. Ku benzîn paqij ba wala me jî xwedê me erzantir be. Me re jî dofî û bi xelkê re jî wefa bi xelkê siwar ban em ê tevde eyşê ban. Gelo buhabûna nirxên çûn û hatinê dikeve çarçoveya buhabûna hemû pêdiviyên jiyana rojane yan jî nepeydabûna sûtemeniyan?